Sê hilbijartin. Ji bo întixabê bê reîsî belediya me xedematê me bike. Întixabat hilbijartineke milet hineka hilbijart dike ji ber rêveberiya wa bikin di rojê pêş de. اختيار الشخص المناسب للمكان المناسب. Întixabat însanek ku xwe hilbijart ji bo întixabata heger ji bo şehredariyê bê heger ji bo xizmetekî ji bo vî miletî vî di welatê xwe de bike divê hejêkirina wî bi gel re hebe heta sewtê xwe bidinê. Hilbijartin gava ku ev gotineha tê gotûbêjkirin di hundirê civakê de mirov dihsihê ino eva mavekî mafekî xuristiye ji her mirovekî re. Yanî her yek pê dihsihê ku dixwazê tiştê di dilê xwe de di ramanê xwe de bigihêne jînê. Lê hilbijartin di nava civakê de jî mercên xwe hene heta ku bi rengekî rêkûpêk biçê serî. Ew jî Heger di nav partiyan de bê divê ku ew ew civak pire pire yanî hejmara partiya lê hebe. Ango hemû partiyên ku di wê civakê de dijin wekû hevdu behsê hin ku berpirsyar in di pêşxistina vê civakê de. Ji alîkî ve de jî hala demokrasî divê peyda bê li li nav wê civakê de da ku ev hilbijartinê ha bi rêkûpêk biçine Serî her wiha mesela êmnahiyê jî di wê civakê de pêwîst e ku mercekî sereke bê ji bo pêşxistina întixabata. Her wiha jî hurriyet tebîr ango azadiya ramyarê bi her hizbekê re ku bixwaze îdiaya xwe ya întixabî çêke bê ku çi kes an çi hêz an çi leyane astengiyê li pêşiya wê nake çêdibe. Û di vê di vê dirê de rola giring ya rêxistinên cemawerî û yên sivîl diyar dibe ku karibin an goya an wateya hilbijartinên azad ji civakê re diyar bike û vê vê gavê her yek ji wan kesên ku dixwazin hilbijartinê bikin bizanin ji bo çi hilbijartinê dikin û mafê wa di vê hilbijartinê de çi ye. Gor dîtina min hilbijartin şêwek ji şêweyên dîmokratiyetê ne. Rêk e ho ber û dîmokratiyetê çê ne dîmokratiyet teva ye. Civakê de belkî şaş tê fêmkirin û hilbijartin dîmokratiyet e na ne bi vî rengî ye. Ya dîtir hilbijartin nûkirina civakê ye wekû sistem. Lê cem me nêv gelên Rojhilata Navîn de ew şêwe jî bi kar nayê, nûkirina civakê nayê ji ber ev rejîmên desthilatdar. Her wiha baweriyên civakî di civaka Kurdî bi xwe de jî derfetê nadin ku civak xwe nû bike bi rêya hilbijartine. Gotina întixabat wextê întixabat gava dibêjin întixabat ber çavê min hola û hek tê. Eno şerîhe herî paqij ji mujteme an ji ji fîekî bikeve întixabata de. Ji ber pêşerojê alîkariya vî miletî bike û bikarê daxwazê vî miletî pêk bîne. Ragihandin meseleyê întixabata de gelek gelek şefaf be û gelek rastî biştexile. Tişta çêbê di van întixabata de bi bi saeta eger bi deqa Lê eşkerekirin ji vî miletê hene. Bi rastî întixabat dema mu bi navê hilbijartinê dibêyîzê gotinekî gelekî giring e ji bo mileta di vê dema niha de. Ji ber heger ev hilbijartin rêveberîk dadwerî yanî adil Li ser milet bişopîne bi rastî girîngiya wê gelekî heye û tişta herî baş e yanî ku ji bo mileta werê kirin lê ez dibêjim heger birêkî rêkopêk dadwer adil yanî werê meşandin. Întixabat tiştekî gelekî giring e. Rola ragihandinê rolekî gelekî gelekî giring e li ser çavdêriyê. Her wiha ji bo naskirina hilbijartina hilbijartin çi ne? Li ser şaşîtiyên hilbijartina bisekinê, li ser rastiya hilbijartina disekinê ragihandin. Ragihandinê di mujtemeyê me de gereke rola wî biçekî kêmasî tê de heye. Gereke ji hên daha bêhtir. Rola wa asteka bilind bê çêkirin û em hêvî ne miletê me yê Kurd gihaye wê astê ku ragihandina wa pêşketin pê re çêdibe û înşallah wê hê pêşketin jî pê re çêbibe.